Partiya Demokratîk a Gelan du mehbereyê dest bi rêza çalakiyên ji bo wijdan û edaletê kirin. Piştî çalakiya, rûniştina heft rojan a parlamenteran neha li bajaran mîtîngan dar dixin. Roja yekşemê bi beşdariya bi hezaran kes hevserokên HDP berdek û parlamenterên wê gotaran pêşkêş kirin li ser Rojava Tirkiyeyê. Parlamenter Sibelî Tal peyama fîgên yüksek daxwand û destnîşan kir tekoşîna wan dê her berdewam be. Di gotaran de helwesta a Tirkiyeyê a li dijî referanduma Kurdistanê jî hat şermezar kirin. Hevseroka HDP Serpîl Kemal Bay got Erdogan dibêje ger Kurd serxebûn îlan bikin ew ê şer bikin. Her wisa bi bîr xist ku Tirkiye leşker û çekan li ser sînorê Efrînê zêde dike. Xanima Serpîl got banga min ji gelê Tirk re ye. Çima dema ku Kurd doza xwe rêveberiyê dikin ew wek suç tê dîtin. Ev mafek rewa ye û em êriş û gefên li ser Kurdan şermezar dikin. Berdevkê HDP Baydemir jî di mîtîngê de axivî. Hejde rojik Selahattin Demirtaş heval û hogirên me parlamenterên me ne bi biryara dadgêha bi biryara Erdogan û bi biryara Bahçeli niha di zindan dayî. Bi mehanê îrada Vîgelî, îrada Amedê hevserokên şaredarî برز گلتن قشناک او هشته و هشت درن me biryara Erdogan o biryara Bahçeli nihadı zindandan. Erdogan Bahçeli derdi kevde bejikü gefa li Rojavayê Kurdistan gefa lwandı. Beşdarê mîtingê hezrên xwe ji bo dengê Amerîkayê wiha anîn ziman. ما تقولنا كرنا ما تقولنا كريا أمشي حتى ياخذ قاضي ما عم تدخل. أنا دتسن ونا شاكين مشتبه. أنا سمدي وانا حياة مرني أما مجادلة خبكن. أما بهبالة خرابن. أما بخلقة خرابن. أما بجيرينة خرابن. أما بسرير شرابن. أما بالتمارة دسخ بدن وا. خانيا بسال ما بخرع دكونو قدال ما تشويتين وما زاري ما دكو جنو ولا نيفي زاري ما جبرش خو ترسان رفيان شولا. Parlamentera Amedê Feleknaz Uca jî got Tirkiye vegeriyayê zindanek servekirî. Piştî nevroze mîtînga herî qelebalık her coş îro vê qadê hat çêkirin. Bi rastî ji vî welatî wek cezaya vekî vekirî em jiyan dikin. Ne tenê li hemberî me li hemberî hemî gelan hemî kesî vî welatî dijîn weke girtîgeheke servekirî em jiyan dikin. Ji bo vê ev vicdan demokrasî edalet ji bî her kesî pêwîst dike. Di serî de hemî kesê ku hatine îraçkirin, kesê ku ji îşê xwe hatine derxistin, kesê ku îro girtîgeha de ne televizyoneke hatine girtin, ji bî hemî milletê ku îro li vê qadê ne, ji bî hemî ev edalet û vicdan giring e, ji bî hemî mirovahî edalet û vicdan giring e. Mîting bi konseran bi dawî hat. Xecican Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.